Romê xeta Sûriyê vegeriyaye. Elo min ya mala Lêvyata segava destê min e Aylo aylo li min rebenê Rebenê min xwe berdabû Elo serkaniyê wê Aylo aylo li min rebenê Min vala xwe dayê qîz û bûkê gundê me temamê Elo te vatine Ez ê dikim nakim dora avê nadine min e Min digo bile tase gava kaniyê bixwe serê min û heftê bavê min e Aylo aylo li min rebenê Gelo bavê berxwe îro dunya ewre wê Elo nabisayê wê Haylo elo li me rebenê Nizam çimal min û bavê berxwe siwarê gêjo nabe Elo bilindayê Aylo elo li me rebenê Çawa derketiye taqîbata bavê Ferxo eskerê Sirtê tabûra Diyarbekir elo elo bi sê alayê Aylo elo li me rebenê Emay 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 Eman emay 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 Aylo alo ey firaro. Saet xweş. Gelek sax bî mamoste. Em hinek te nas bikin. Tu xwe bidî nas Ez kirin. navê min Gülcan ji Êlihê me, ji gundê Êlihê. Timoq. Diya sê zaroka me. Xwedê we bihêle ji Sax bî mamoste. Rewşa te çawa diçe em bijin dengbêjî û dayika sê zaroka û temenêk mesela ciwan de hinek zehmetî ve bijim hene ya ne? Zehmetî wî belê mamoste yanî li mal im li mal têm ew ka dersa xwe dibînim. Piştê salkê ez ders dibînim. Belê. Dersa dengbêjî ne em bijim. Belê dersa dengbêjî mamoste perwerde du sal ez dibînim. Belê. Wisa çe xweş diçe. Em bibêjin berî salekê jî yanî lêgerîna te dengbêjiyê li ser dengstranê dengbêjî xwendin hebû an em bibêjin salek Belê mamoste min li malê dixwendin min dengê xwe ferq kir min got ez dibê ez tiştî bikim ser dengê xwe. Erê ama dengê rastî jî mesela ez bibêjim yanî gelek bername em çin ji xwe dengbêjê jin kêm in. Lê berê em bibêjin îro li Elihê navenda çend û hunera Baharê ya ku girêdayê çand û hunera Mezopotamyayê ene şaş niha hûn xebatên wek mala dengbêj e xebatên dengbêjê dimeşînin. Belê mamoste xebatê dengbêjê. Ev salek e mesela tu jî tevlî vê xebatê bûyî. Belê mamoste bû salek ez xebatê. Xebatê we çawa diçin? Hûn çend kes in? Xebatê me baş in em sê çar heval in çar jin in me dest pê kiriye. Baş diçin, xweş in. Gelemperî mesela bijin yanî eleqeya ku li hemberî we çawa ne? Hinek mesela tu dikarî ji me re bibêjî. Yanî dema hûn rûnên çar jin hûn dengbêjî distrên nêrînek çawa li hemberî we ava dibe? Nêrînên çawa? Nêrînên kevin wextên jiyana kevin tê xeyalên me. Gundê me tên xeyalê me, xweşiya çiyayê me. Tiştê kevin tên bîra me, tiştê çêbûne Em di van strana de tînin ziman. Xweş e gelek yanî. Yanî tu bi keyfa te cih e ne wisa tu Gelek. Wê Ez pêş hêstên xwe pêş dikarî. ketibûma belê ez ji bo wî dixwazim gelek pêş bikevim gelek stranê kevin hîn bibim. Em li ser vî xebat dikin. Te got ez dayika sê zarokan me. Belê. Yanî. Jiyanek piçek hinek zehmet e. Bizim zarok taybetî mezinê we çend salê ne mesela? Mezinê min 15 salî ye. Pir baş dixuyê. Tirsan hatî nîşan da. Belê mamoste mezinê min 15 salî. Zor e dayikbûn zor e. Em li malê xebatê me ne em têne virê zehmetî em gelek dikişînin. Belê. Yanî. Yanî belkî em bijin aliyê malbatê de nêrînek çawa heye malbata te bi xwe de mesela bijin nêrînek erênî neyînî çawa derdikeve holê? Bi rastî hinek astengî hene di aliyê mal belê mamoste ji ber. Yanî em bijin çanda kurdî ev xwe çandek kevnar. Kilamên tên xwendin bi gelemperî devê jinê hatine gotin. Gelek kilam jî devê jinê hatine çêkirin. Lê belê niha civaka me hinek jî ew hinek qalib bêjin ya neşkandine. Neşkandine Yani mesela dema jinek derdikeve dengbêjî dixwîne çavek piçek wek neyînî an jî bi şermî fetkiyê. Erê. Em bibêjin gelek berova jî vê be. Astenga me jî ew e mamoste. Derket dengbêjiyek xwend ew bawerî bi xwe de ava kir dive kesên malbata wê derdora wê divê asta şanaziyê kêfxweşiyê quwetê jê bigire hê jî bidiye. Yanî wisa çêbe em bibêjin îro Ev astengiya ku li hemberî dengbêjên jin wê gelek alî de ji holê rabe. Tu yê neçê pêşiya zevê tarişê ji mala faro gaza zengayê çemê qubarînê nevegerînê û mala faro malekê ji berê de dibe lawo divencînê Wê derbekê bide bejno bala Silêmanê Mistê Lawo Îbrahîmê Mahmûdê Xweşmêranê Qurelê dayê dayê relê dayê. Mistê lawo İbrahimê Mahmudê birindare.